Ya çi esile we heye yanê. Em nikarim wiha lezana bikin. تسوي شوي. Em hîro li vê derê ne ji bo çandîna daran di çarê Nîsanê de di serî de em li gerîlayê serê çiyan, şervanên çeperên şer de YPG û YPJ û hemû gelên ku dilên wan ji bo azadî lê dide, hemû gelên di bin felsefeya Rêber Apo ku jiyan dike li vê derê em hîro li wan pîroz dikin. Ji xwe li vê derê em hîro ji bo çandîna daran ew jî ji bo rojbûna serok ya ku ji bo da yanî ji bo gelan û ji bo xwezayê timî berxwedanî û jiyan dikir lê çiqas dijminê me dijminê mirovahiyê ê ku berî gişkan tenê ne li ser gelan ser xwezayê jî êrîş dike carekî din em li vê derê di rojbûna wî de rojbûna seroketî ne rojbûnekî rojekî ew e rojbûna mirovahiyê ye rojbûna gelan e rojbûna derxistina gelan ji bin ji bin zilm û zorê ye rojbûna wekhevî û edaletê li ser jiyanê ye rojbûna jin yek ku bi pênceyê hezar salan ku jin binpêt bû û tu mafê wan tune bû lê roja hîro jin bû xwedî rol û misyon ew jî bi felsefeya Rêber Apo ya ku roja wî ronahî da tevahî cîhanê ji xwe slogana me yî vê rojê di çarê Nîsanê vejîna jin û gelan e. Ji xwe tenê ne jin em bêjin jinê Kurd ku em şanslî bûn yekî wek Rêber Apo rêberê me bû lê bû bûm ewa tevahî gelan gelên Ereb gelên Suryan roja îro em dibînin bû tevahî mîrasa tevahî cîhanê ya ku di bin slogana jin jiyan azadî ji xwe em vê rojê li tevahî şervanên YPJ gerîlayê serê çiyan malbatên şehîdan tevahî pîroz dikin û hemî rojê me wê eynî vê rojê bin û hêviyên me ku Rêbertî di nav me de rojbûna xwe pîroz bike carekî din em li hemû gelan pîroz dikin.